mesela hangi haberlerde zor mu yapıyoruz? Tam abisi mesaj olarak atmak. Eskarım ez ve bejim yani hebuna zarokeme hebunameye. Zarokeme roniya çavemene. Kur'an'a piloz beje Bismillah el mal vel benun zinetul hayatud dünya. Mal ve evlat zineta halata hayata dünyaya. Ku zarokeme baş bin eme baş bin. Ku zarokeme ne baş bin valla em ne baş. Çıkas em zengin binci, çıkas em maldar binci. Vatı ku zarok ne baş bin duve malede saadet cenabı. Ez xwazim ku malbat dewbav jî li ser zaroka zeh bisekinin zarokê me ji bo xatirê hem diriya İslamê de diriya Qur'anê de xwe xweşik efendim perwerdiya xwe înşa bikin. Ez sê tawsiye dikim. Ez bêjim ya yekî hijê kirin, ya di duwa alaqedarî, ya siya zanebûn. Gerek em hij zarokê xwe bikin. Zarokê me zîra roniya çavê me ne. Vega em wextê em bağı bostanê me hebin em bêjin wala em za hicwe dikin. Ey bağı bostanê me, ey gul û gulistanê me em za hicwe dikin. Fakat em tişekî nekin nêja pênc pera. Ha demek ki li vir piştî hijêkirinê gereke çi be alaqedarî. Em li wa ji bo xatirê wa gul û bağı û bostana em xeparê bikin, em avdanê bikin, em waneka xweşik mezin bikin, înşa bikin. Ya siyacı zanebun, ilim. Türk bejin sevgi, ilgi ve bilgi. İlim zah mühime. Ama şaval zarıkı meyzenin gereke em hayata xwe bizarıkı xwe em bixne yek ve em buare em jî bixwenin em jware bibine model xwetala zarokê me seriya İslamê, seriya Kur'anê, seriya İmanê di sırat-ı müstakîm de wanaka înşa bike. Hingi hayata me dünyayı ji bir vakit hayata cennete inşallah Teala ve Teala me uzarıkı me Paris bike inşallah Teala.